Silav û rêz guhdar û bînerên Bûyer FM berdewam dikin xeleka xwe ya gulava sibehê. Stranek û klêpek nû heye em ê bi hev re guhdar bikin ya hunermend Yenal Tahir ji berhemên wî yê 2023 bi navê Rojek Pir Xweş bi hev re em lê guhdar bikin. Piştre jî em ê dengê wî di rêya telefonê re bikin wê tevlî bernameya gulava sibehê bibe. Rojek pir xweş vêjînê ji seyranek evînê. Rojek pir xweş vêjînê ji seyranek evînê. Dilberê ket rê navînê ji dijwarî ya vêjînê. Dilberê ket rê navînê ji dijwarî ya vêjînê. Ez û dilva ketin rûy hev wek wa dost û dijminên hev. Ez û dilva ketin rûy hev wek wa Ana jî hunermendê navdar Yenal Tahir ku ji bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê ye ji bajarê Koln yê Elmanyayê di riya telefonê re wê li gel me be. Roj baş. Roj baş. Siba û xêr. Roj baş. Siba siba we jî bi xêr. Roj baş ji hemê guhdarê xwişk û birayên Bûyer FM. Şanaz in ji xwe ku tu tevlî bernameya me bûye. Pîroz be jî ji bo berhema we ya nû. Em behsa klîpa we ya nû ya strana ya we ya nû bikin ku bi navê Rojek Pir Xweş hatiye belavkirin. Gotin û awazê yekîn e û kengî ve hûn haziriya belavkirina vê berhemê dikin. Li ku derê klîpa wê em bêjin hatiye kişandin hûn ê hinekî behsê bikin mamoste. Erê berî gîn ez ji te re kesî karmendê ê di bin ala Bûyer FM de kar dikin ji bo giyan silavê rê guhdarê hêja re va va dema ame ji bo em spasiyek ji we û sibakek xêr ji ji hemî guhdara re bikin. Ê didiyan êva stranek rojek pir xweş awaz gotin menan bavê Cengîn û awaz jî ji awazê Semîr Elî ne. Belavkirinê parvekirinê muzîkê Bilind Mella. Erê û mêksê wî jî me li Dubeyê me li Dubeyê çêkir ew jî mamostekî ew ê mamostê ji ê stûdyo stûdyekî pir baş li wir cem wê me mêksê wî li wir çêkir nêva Hazim e. İşte û klîpê wî jî te dî klîpê wî me bi vê terîqê çêkir. Weke wêne belê. Xerîcî tê de kar dikin wa wa niha wî wa welatana pir meşhûr e. Erê Azad Qirro bi vê bi vê stranê klîp çêkir. Ez spasî ji giya re dikim û saeta wan xweş û saeta xweş. Belê ev berhemiya we ya çendan e mamosteya strana we ya çendan ku hûn belav dikin? Hemarê min nebîst te got çi? Dewtê te ne Deng baş tê mamoste? Walla çikî çikî dûr tê ye nizam. Niha çawa yî deng? Bikî baş kirim. Me pirsî ev berhema we ya çendan e ku hûn belav dikin? Kîjan stran ya çendan e? Na hemarîn li vir li va welatan çikî meselê hunerê çişkî ew e wext wext carekê de tune. Niha va va berhemê ê sisyan e. Niha albûmekî min î kamil heye û strane pir hene di rêzê de ne em şandine stûdyo em pê ser kar dikin. Erê Û stranê me jî niha ez yek bi yek ez wan dime stûdyo çi kêmayî wan hebe ez çê dikim ez belav dikim. Ha stranekî me yê din jî heye ew jî yanî berhemeke me yê din heye ew jî ne ne dirêj ez wî jî da Ma navê stranê Manez. Manez ew jî ji awazê Bilind Melle ne. Bilind Amûdî. İşte ew klîp jê re çêkiriye em na. Teqrîben an bênc te re sedî nodî xelas bûye. Sedî deh mane tişne tişne Pir hindik tê de mana em bona jî em wanî jî bîne gotî em li pêşeşa guhdara bikin. Baş e. İnşallah bi dilê bi dilê wan. Belê. Mamoste Yanal ji xwe hûn jî bi dengê xwe peşdarî navdartirîn bêjim rêzefilmên Sûrî bûne. Îsal tu berhemên we peşdarbûnên we hebûn? Hûn behs bikin. Erê walla wek hûn zanin guhdarê hêja jî zanin ê min meselê stranê rêzekirinê filmê ê Sûrî Selata dibêjin. Belê. Ez pê de ew bûm. Bûm. Ê vê talî Hart el Qibê Hart el Qibê ji pênc cizan pênc cizê xwe hene. Îsal ê îsal ê siyan bû û salê tê jî hebe ê çaran û salê dûvî jî wê ê pêncan jî hebe. Belê. Him stranê ê ê berî muselselê û stranê dawî ew ye jî bi Se'd Huseynî ra min ew kir. Racî wî reşe reşe Şerbetçî belê. Şerbetçî erê. Û Se'd Huseyn awaz ê wî ne. Samir Ghazal ê gotinê wî nivîsandin. Gotinê ê di domnê muselsel de Usame Mesûd nivîsandî. Yanî ew jî ew jî baş bû. Me klîp ji wî re jî stranê wî re hem ê dawî re klîp çêkir. Ew ya jî ser qenalê min hene yanî guhdarê hêja kanin li wir. Erê işte va bû işte pêşerojê ew ê me hene. Berhemê me yê din jî hene. Baş e. Em hinekî behsa konsertan bikin. Îsal yan di dema pêş de bo pêşerojê di rojên bê de wê ti konsertên we hebin, ti şahiyên we li Almanyayê hebin? Wallahî hemarên konsert hene. Bes van hîn em em ji va meselê korona hîn ew xelas nebûne. Em wî dikişînin. Konsertê min tu zanî berî Newrozê de konsertê min hebûn. Careke din jî ez ez Newrozê we û ê millet pêroz dikim zaten rast çûye bes yanî va derfetan hat çêbû Newrozê wan careke din pêroz bikim. Min rabû wê şexê lêborînê xwest ez neçûme. Ji bo va erdişandinê ku zanî li cem me li Rojava çêbû, li Efrînê û li Dêrsimê çêbûn ez ez pir xemgîn bûm wellahî. Min got minasib nedî ez yanî ez beşdara Newrozê bibim herim. Newrozê me kêfxweşî ye tu zanî ye. Belê. Erê Newrozê xwe min min li mal bi pêroz kir bi hevala neçûme konserta bo ji bo vê sebeb. Belê. Pêşerojê jî hene vir niha ewek hê Komelakê ji bo zimanê Kurdî. Belê. Dawê ji min re şandin wellahî ez binêm belkî ez kê herim ez ez cem wan bo ez vê bo vê munasebê ji bo sersalê jî xelîne hîn me ev nedaye yanî. Yanî baş e. Helbet em jî serkeftinê bo we dixwazin di pêvajoya we ya hunerî de. Ji bo yê zêde em dema we nebin peyama we ya dawî, gotinek dawî ji we bihîzin, dixwazin çi bibêjin? Wellahî ez berîgiyan spasî ji we re dikim. Ji Bûyer FM re kesî herî herî karmendê Bûyer FM û û ji hergî kesê xwişk û birayên hêja ê ku li me guh dikin silav û rêzê xwe ji wan re dikim. Bira benda me bin tiştine pir xweş hene û em ê bi wan re par bikin. Belê. Gelek spas hunermend Yanal Tahir ku ji bajarê Kolonî Almanyayê me Dengê wê dibihîst. Spas ji bo careke din ji bo we û ji bo tevlîbûna we ji bo bernameyê. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û şopînerên Bûyerê FM li vir jî ji xwe hevpeyvîna me bi dawî dibe lê em careke din vegerin li klîpa hunermend Yenal Tahir re guhdar û temaşe bikin ku bi navê Rojeke Pir Xweş hatiye belavkirin ji berhemên wî yê 2023 bi hev re em vegerin guhdar bikin. Ez û dilva ketin rûy hev wek.